Kazım Polat nivîsî binyata mîtolojiya kawayê hesinkar dîtiroka Herodotes. Herodotes di pirtûka xwe di beşên çêbûna Kîros û bi sertaxtketina wî de çîrokeke dûr û dirêj vedibêje. Xuya ye di vê vebêjê de ji alî dîrokî de her çiqasîn tiştên dîrokî hebin jî bi piranî ew çîrokeke ji hêla Persan ve hatiye çêkirine. Hêla dîrokî rastiya keyê medanê dawî azî diheq an bi Yewnanî Astyagès e û ew bi derbeyeke bi destê giregirên medan ji ser textê serweriyê xistine û li şûna wî Kîrosê ku ji aliyê bav ve Pers e anîne ser text. Ev bûyerên dîrokî ne, lê binyata van bûyeran bi çîrokeke nayê bawerkirin û nealiqînê ye hatiye avakirin. Çîroka Astyagès û Harpagos û Kîros. Bi kurtî Herodotes vedibêje, keçeke keyê medana Astyagêsa bi navê medana Hebye. Key Astyagès di xewna xwe de dîtiye ku keça wî mîz dike. Ew qas zêde mîz dike ku hemû bajar û paşê hemû Asya ji serî heta binî bi ber lehiyê dikeve. Ji bo ku şiroveyê bikin xewna xwe ji bo falbazan vegotiye û falbazan tirsek mezin kiriye dilê Astyagès. Li gor şiroveyan kurek ji keça wî dê çêbibe û serweriya wî birixwîne û hemû Asyayê bixebin serweriya xwe. Medane dema dikeve çaxa Mêr Nasînê ew dane cem Persekî bi navê Kambîses. Ku wê demê Pers li gor medan di asta herî jêrdebûne û yekî Pers nikaribiye serweriyê bike. Vergirt û vegotinên Herodotes dirêj nekim û Astyagès bi kurtî dibêje. Keyê medan xewnek din dîtiye ku dareke tirî di mazaroya keça wî de şîn dibe. Şaxên dara tirî ser hemû Asyayê digire û wî dîsa xewna xwe daye şirovekirin û şirovekaran tirsek hê mezintir kirine dilê wî ji bo ku keça wî bi ducanî bûye û wî jî ji tirsan keça xwe ya li ba Kamsesê Pers daye anîn û xwestiye ku dema zarok çêbû wî bide kuştin. Zarok ji dayîk bûye nebûye Astyagès bangê Harpagosê ji giregirên medanê jê herî bawer û girêdayê xwe dît kiriye. Ji wî re wiha gotiye ev zarokê ji medan e çêbûye bibe mal û bikuje paşê wî binax bike. Harpagos ne ji dil be jî qaîl bûye. Dawiya dawî wekî Herodotes gotinê dirêj nekim. Ji gelek sebeban Harpagosî nexwestiye zarok bikuje û wî ew biriye daye gavanekî ji we re gotiye key Astyagès ferman daye divê tu vî zarokê bikujî û ger nekujî keyê te bide kuştin. Gavên jî zarok hilgirtiye biriye mal wê demê jina wî jî ducanî bûye. Dema giştiye mal dîtiye ku jina wî zarokekî mirî çêbûye û jina wî di şînê de ye. Jinikê dema zarokê di hembêza mêrê xwe de dîtiye hema aş bûye û ew zarok kiriye cî zarokê xwe yê mirî. Dema merivên Harpagos tên bibînin ka gavan zarok kuştiye yan na, gavên gora zarokê xwe yê mirî nîşan daye. Ew zarok li mala gavên li ba wê malbatê bûye 10 salî. Bi bûyerekê tesadüfî Astyagès hîn dibe ku zarok nehatiye kuştin. Merivên xwe şandine. Harpagos daye anîn û ji wî pirsiye zarok çawa mir. Harpagos dîtiye cî revê tune ber bi derewa neçûye. Rastiya xwe rast bi rast û bê xil û xar bike vegotiye. Astyagès hêrsê xwe li hemberê wî nîşan nedaye. Astyagès gotiye zarok li jiyanê ye baş e ku wiha bûye. Ji min re bibû derd. Xirabûna navbera min û keça min ez diêşandim. Madem ev kar bi şabûneke bi dawî bû
tu jî kurê xwe bişîne bila zarokê vegeriya mala me ve hevnas bikin. Bo bexşandina canê zarok ji xwedayan re dixwazim qurbanê pêşkêş bikim. Ev heqkirin tu jî were em bi hev re xwarinê bixwin. Harpagoz li ser van gotinan baz daye mal. Bi tenê kurekî wî hebiye. Wî ew şandiye ba Astyagez. Gaveka kurê Harpagoz hatiye hema ew daye serjêkirin û parçekirin. Bo bînin ser sifirê ji goştê zarok xwarin daye amadekirin. Dema wexta xwarinê ber mêvanên din û Astyagezên yên tê de goştê miyan heyî danîne. Bi tenê goştê kurê Harpagoz dane ber wî. Piştî Harpagozikê xwe têr kiriye, Astyagez jê pirsiye. Goşt baş bû. Harpagoz jî gotiye gelek xweş bû. Wê demê ji berê de xizmetkarên hatin tembîkirin, di destan de ser, dest û piyên kurik ve hatine li ba Harpagoz li pê sekirîne. Astyagez gotiye, rûberê veke, ji nav çi dixwazî bigire. Harpagoz rûber rakiriye û yên ji kurê xwe mayî dîtine. Qet şaş nebiye, hestên xwe dernedaye. Piştî vî bûyerê Astyagez carek din ji şirvekaran pirsiye. Van jî gotiye, êdî tu metirsî nemaye. Astyagez ji wan bawer kiriye û zarok yanê neviyê xwe şandiye ba keça xwe. Ew zarok êdî bi navê Kîros hatiye binavkirin. Kîros mezin bûye. Harpagoz xwestiye ku bi destê Kîros heyfa xwe ji Astyagez hilde. Dema dîtiye Kîros ji bo keyîtiyê amade ye, xeber ji wî re şandiye ku heyfa xwe ya bi salan ji dê û bavê wî dûr manê hilde û bi dizikî ser hev name şandine ji Kîros re û gotiye bila bi hemû hêza xwe bi ser Astyagez de bişîne û ew bi xwe jî bi hêza girêdayê xwe wê dema şer de alîkariya wî bike. Bi vî awayî Kîros îqna kiriye û Kîros bi hêzên xwe yên heyî bi ser Astyagez de meşiyaye. Wekî Harpagoz gotiye, dema şer bi hêzek mezin derbasê hêla Kîros bûye û Astyagez di şer de winda kiriye. Di dawiyê de dîl hatiye girtin. Bi wî awayî desthilatdarî ji destê medan derbasê persan bûye. Harpagoz li hemberî Astyagez ê dîlgirt sekiniye. Kêf û hêrsê hundirê xwe vala kiriye. Lê Astyagez ji wî re gotiye, tu mirovê herî bûdalayî û yê herî biheqî. Tu bûdalayî ji ber ku te bi xwe dikarî vî karî bikî û bi vî awayî te dikarî bû tacê ji deynî serê xwe. Lê niha ji vê hêza keyîtiyê ji sîseyan yek di destê te de ye û tu kesî herî bêheqî ji bo tu heyfa xwe ji min bistînî, te medya xis bin koletiyê. Ger keyatî bi xwe te nedixwaz bi dest bixî, îla divê yekê din key bibe. Li şûna yekî pers, yekî medyayî te bikira key hê rastibû. Mîtolojiya deha qûkawayê hesinkar û Ferîdûn. Bi kurtî vebêj an mîtolojiya ku Ferdewsî wekî gelek Kurd dizanin wiha ye. Keyek bi eslê xwe Ereb ketiye bin bandorê şeytên û balêkariya şeytên bavê xwe kuştiye û text û taca wî bi dest xistiye. Paşê çav bera text û taca padîşayê cîhanê Cemşîd daye û ew ji text û tac dûr xistiye bi xwe biye padîşayê cîhanê. Bîlîstika şeytên di her yek milên wî de marek an ejderhayek peyda bûye. Ger wan bi goştê zarokan nede têrkirin, êşên dehaq wê baş nebûna. Li hêla din zarokek nebûye ku desthilatiyan text heqê wî bûye û dema dehaq dibîze ew ê rojek bibe key bo kuştina wî gelek tevgeriyaye. Ew zarok Ferîdûn e û ji hêla maleke gavan ve bi şîrê mangayê tê mezin kirin. Dûr û dirêj nekim,
Feridun ji ber xeteriyê xelas biye û mezin bûye. Li hêlekî dihaqê bi kuştina Feridun mijil bûye û li hêla din ve her roj bi serjêkirina du zarokan dijiyaye. Kesek bi navê Kawey Hesinkar nebûye û dihaq ji bo êş û mar an jî ejderhayên milên xwe zarokên wî jî daye serjêkirin. Dema dor hatiye zarokên wî yê dawî, Kawey Hesinkar serî hildaye û xeber şandiye Feridun re ku ew jî bi rê bikeve li hember dihaq şer bike û li ser textê wî ciyê xwe bigire. Wiha jî bûye û dihaq ji text dûr xistine û ew dîl girtine, li zincîran xistine. Bi kurtî damberheva her du vebêjan. Niha Asya Gezê ku Herodotos vedibêje, di vê vebêja Firdewsî de dihaq e, yanî Firdewsî keyê medan Asya Gez an jî azî dihaq pêşî dike, ereb û piştre dixe xizmeta şeytên. Asya Gez û dihaq her duyan jî zarok dane serjêkirin. Her du jî li pê zarokekî ne ku ew zarok rojekî piştî rûxandina serweriya wan ê li ser textê wan rûne. Harpagozê bo heyfa zarokê xwe hilde bi Kîrosê bav Pers re hevalbendî kir, di vebêja Firdewsî de dibe Kawey Hesinkar. Wî jî ji bo ku kurê xwe yê dawî nede serjêkirin, serî hildaye û xeber şandiye Feridunê ku bibe key û bi wî re hevalbendî kiriye. Feridunê piştî rûxandina serweriya dihaq li ser textê wî rûniştî, xuyaya Kîrosê ku Herodotos vedibêje bixwe ye. Çîroka her duyan hema aynî ye. Di her du vegotinan de key ji dayîkbûna wan de li pê ye ku wan bide kuştin. Her du jî ji hêla malbatekê gavan ve tên xwedîkirin û her wekî din. Propagandayek nexweş li hemberî Asya Gez. Bi vî avayî bi dîtina min binyata mîtolojiya Kawey Hesinkar di çîroka ku Herodotos vedibêje de ye. Bi qasî 1500 sal piştî Herodotos, Firdewsî ev çîrok, ev vebêjî hilgirtiye. Di pirtûka xwe ya bi navê Şahname de kiriye mîtolojiya Neteweya Persan. Di mîtolojiya ku Firdewsî ava kiriye de mîtolojiya me ya Kurdan ya herî girînga her Kurd pê tevdigerin mîtolojiya Kawey Hesinkar ketiye parame. Herodotos di pirtûka xwe ya bi navê dîrok de ev çîrok dûr û dirêj vegotiye. Di dîrokê de bûyerekê bi vî rengî heye yan Asya Gezê keyê medan bi rastî zarokek daye serjêkirin û goştê wî zarokê bi bavê zarok daye xwarin. Em vê yekê baş nizanin lê ez dibînim ku bi vî vegotin û çîrokê dîrok tê reşkirin û propagandayek nexweş li hemberî Asya Gez an bi Kurdî azî dihaq hatiye meşandin. Ev propagandaya nexweş di pirtûka Firdewsîya bi navê Şahnameyê de zêdetir e û îro em vê yekê wekî mîtolojiya Persan û a Kurdan bi nav dikin.